Gora siyasetmedar û rewşenbîrê Kurd Doktor Nûrî Dêrsimî û hevjîna wî Ferîde ye li ziyareta Henên li Efrînê. Ji aliyê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ENKS'ê ve tê nûjenkirin. Di rêwresmê de hejmareke hewlatiyên Efrînê beşdar bûn. Li ser gora wî beyteke helbesta wî hatiye nivîsandin. Dilbirîn bi nalîna welat, li ser vê rêya dijwar, min jî kire pir hewar, da ji bo we jî rojekê dunya bibe gulbuhar. Îro bi derbasbûna 52yemîn koçbarkirina Nemir Nûrî Dêrsimî, em îro wek Encûmena Niştimanî Kurdî û leyengerê wê li Kurdaxê li herêma Efrînê em hatin ser gora Nûrî Dêrsimî, herweha me gora Nûrî Dêrsimî nûjen kir û tabloyên wî bi tîpên kurdî û bi tîpên erebî me jê re nivîsand û herweha wêneyên ê Nemir Nûrî Dêrsimî û pîreka wî Ferîde Xanim û ji ber ku ev kesekî tîkoşer bî, şoreşvan bî, siyasetmedar bî, di şoreşa Şêx Seîd û koçgerê li rex Elî Şêr û Seyîd Rîza. Doktor Nûrî Dêrsimî di sala 1893 an de li Dêrsima Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Di temenê ciwantiyê de Yekîtiya Xwendekarên Kurdistanê damezrand. Di sala 1911 an de dest bi xwendina beytarê kiriye. Di sala 1914 an de Tirkiyê ew weke berpirsekê serbazî şandin Azerbaycanê. Ji ber tevgerên wî yên kurdayetiyê di sala 1921 an de cezayê bidarvekirinê li ser hat sepandin. Ew koçberî Sûriyayê bû, li bajarê Helebê be cî bû. Di 22 Tebaxa sala 1973 an de koça dawiyê kir. Wellahî em wî ji zû de nas dikim we bes ez zarok bîm yanê emrî min di salî bî dihat cem bavkê min diçû ê rêkikê bûn bi hev di re kar dikirin û xebat dikirin û piştî sê sala kurikek bavê ew bavkê min bû piştî sê qîza sê qîza kurikek bavkê min bû hat nav felemez lê kir paşê ew jî hat cem me jê re pîroz bike. Got, Te navê min jî vexîne. Navê xwe bû Felemez Nûrî. Yek ji rewşenbîrnê dîrokî ye, yek ji rewşenbîrnê miletî Kurd e, yek ji siyasetmendarnê mezin e. Rêr û partî û encûmanê niştimanî Kurdî xwedî rewşenbîrê xwe tên der, xwedî gorê rewşenbîrê xwe tên der, rê û ser wê de dîrokê xwe xwedî dîrok tên der û wê dîrokê jî Ava dikin ji pêşerojê re. Nûrî Dêrsimî wesyetek kiribû ku eger bimre, ew û hevjîna wî li ziyareta Henên li Efrînê bê veşartin. Beriya ku koça dawiyê jî bike, wî bi xwe du gor ji bo xwe û hevjîna xwe amade kiribûn. Di tebaxa sala 2018 an de Gora Doktor Nûrî Dêrsimî û hevjîna wî ji aliyê çekdaran ve hatibû têkdan. Hewar Celaleddîn, Rûdaw.